Ka Egîd ji me re bêj aqil derxistin firotin her kes dîsa yê xwe girt. Û aqil firotin aqil ku hatî firotanê dîsa her kes aqilê xwe girt. Û kes aqilê kesekî begem nake, kes aqilê kesekî hez nake, her kes aqilê xwe dibêje ez aqil im, her kes dibê ez zana me û kesekî aqilê û mirovekî çiqa aqilî û kêmasî be, mirovekî aqilî û zaf be pir be jê hez nake, jê begem nake, dibê aqilê min daha pir baş e. Ji wî dîsa her kesekî aqilê xwe digire. Rast e. Ev rast e. Her kes ji xwe razî ye. Belê her kes ji xwe razî ye, her kes aqilê xwe jê hez dike, dibêje aqilê min daha baş e. Li dîsa jî pendek heyî di vir jî heyî dibê dibê her kes qadî ji xwe razî ye. Her kes? Qadî ye, hakim yanî li cem we dibên hakim. Belê qadî, qadî berê digotin, berê digotin qadî.